Peyamên di naveroka gotara Serokwezîran Mesrûr Barzanî di lûtkeya hikûmetan li Dubey, herwiha giringiya pêgeha Herêma Kurdistanê li Rojhilata Navîn û bi giştî cîhanê, digel Diktor Emmar El-Qehaf, Rêveberê Cêbecêkarê Senterê Umranî yê Lêkolînên Stratîcî dipirsim. Diktor Emmar gelek bi xêratî ser çav e. Cenabê hewa guhdariya gotara Serokwezîran Mesrûr Barzanî kir duh. Naveroka wê gelek piyam, peyam tê de hebûn, hem bo Iraqê, hem bo welatên herêmî, heta welatên hevpeymanan. Tiştê ku serinca hewa rakêşa yan jî tiştekê nîbû hewa gulê bû pêştir we gulê nebûbû ji serok û serkirdeyên Herêma Kurdistanê çi bû? Belê ya rast serkirdayetiya Herêma Kurdistanê bûye ciheke penageheke ewlehiyê ji bo Iraqê û Herêma Kurdistanê bi taybet jî pêşkêşkirina wê gotarê di nav serkirdeyên Ereb de bûye cihê rengvedanek û karvedaneke erênî li ser asta navçeyê û her wiha ew pêşniyazên ku serokwezîran pêşkêş kirî li Dubey hemî bûne cihê emnahiya Bi taybetî tekezîkirin li ser Mafê xweçarenivîsiyê, girêdana pirsa Kurd bi pirsa Filistînê ya 80 sal e nehatiye çareserkirin ka çi karesatek li dîv xwe îna. Tu çawa dinirxînî? Ez di vê bawerê de me ku roleke mêjûyî û dîrokî heye û serkirdayetiya wê Herêma Kurdistanê di wan panelan de roleke herî erênî heye û li Sûriye û li Tirkiye û li tevaya deverê wê rengvedanên xwe hebe, her wiha û pêgîrbûn bi wan rênimayên di gotara Serokê Wezîran de hey hemû di wê astê de ne ku aramiyê û dilnewayiyê û ji bo ewlehiyê û seqamgîriyê bide tevaya deverên tevaya gelên deverê tenê ji bo Nek tenê ji bo ewlehiyê lê dikarin bi rêya wê gotarê li ber mebnaya wê gotarê bikaribin xwe bi xwe biryarê li ser çarenivîsê xwe bidin û biryarê li ser wan pirsan bidin yên ku berîka deverê girtî. Girêdana kêşeya Kurd digel kêşeya Filistînê weke min got û wê karesata ev çend meh e bi dirêjahiya 80 salan lê çend meh e şer berdewam e di navbera Îsraîl û Filistînê. Wekî zengekê bû bi welatên cîhanê û welatên hevpeymanan. Mumkin e guhertinek ser fikra wan da bêtin bi wan gelên ku dixwazin biryarê li ser çarenivîsa xwe bidin. Bi daxewe di îdaredana qeyranan li wê deverê îdaredaneke nêvdewletî ye û îdaredana qeyranan li ciyatî ku hestin çareseriya wan pirsgirêkan bikin zêdetir wan aloziyan kûrtir dikin. Ya piştî wê jî peywendiyên di navbera gelan de li wê deverê de derfetê dide ku bikaribin çareseriya tevaya kêşeyan bikin di navbera xwe de û danûstanên wan dawiyan li wê deverê welê hatine ku Serkirdeyên deverê bikaribin peywendiyê bi hev re girê bidin ji bo çareserkirina wan û gereke ji reh û rîşeyên çareseriyan nêzîk bibin lê mixabin gelek alî pena nabene ber wê çendê. Û pêwîst e hindek serkirdeyên navçeyê hebin nek yên navdewletî ji bo ku ew bi halê xwe dizanin û em bila nekevîn ber destên rojavayê ku ew bên bo me çareseriya pirsgirêkên me bikin û li gereke em xwe çareseriya xwe bikin. Di nav xwe de çareser bikin. Boçî kêşeyên di navbera Herêma Kurdistanê û Bexdayê bûne navdewletî û hatine hawirdekirin? Ya rastî gelek kêşê dî hene ku di qonaxên derbasbûyî de ji bo me ji bo niha mayne û ev ro waqeyê Rojhilata Navîn û waqeyekê nû ye û ez di vê bawerê de me ku pêdivî ye ew serkirdeyên weke Herêma Kurdistanê û serkirdeyên din jî çav li Herêma Kurdistanê bikin ji bo girêdana têkiliyan bi hemû aliyan re. Û ew role dikare ku balansekî di navbera welatên deverê û aliyên deverê de çêbike û gereke destpêşxerî û pêşdestî ji bal aliyên navçeyê hebin. Herêma Kurdistanê ew hewl daye ku cenabê hewe jê dibêjîtin. Bo nimûne sala 2017 referandûmeke serxwebûnê hate kirin. Zêdetir ji sedê 90 ya xelkê me li Kurdistanê gotin belê bû cudabûnê û serxwebûnê. Lê civaka navdewletî qebûl nekir. Serokwezîran di gotara xwe de got, Guhertin ne pêwîstî ye belku zerûriyeteke hetmî ye. Aya li ser vî astî jî ev guhertine mumkîn e bihêne kirin? Yan cîhan vê guhertinê bi pêwîst dizanî di vî demî de? Ez di vê bawerê de me ku guhertin gelek gelek girîng in û niha jî derfetên gelek zêde hene di navbera gelan de û gel bikaribin ji bo xwe biryarê li ser çarenivîsê xwe bidin û ji bo geşepêdana mirovantiyê û ya civakê û ku binexeyekê binemayekê her civakekê ye geşepêdana xweyî. Û heke em me ji vê bingehê ve jêdera xwe girt, ez di vê bawerê de me em ê serketî bin û gotara Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ji bo li Dubey bûye sedem û bi baweriya min wê bibe sedem eger hemû alî pê ve pêgîr bin, renge gelek çareseriyan ji bo gelek pirsgirêkan bikin û bikaribin bi rêya wê gotarê û bi piyadekirina wê gotarê bikaribin çareseriya gelek pirsgirêkan bibînin tenê ji aliyê ticarî we û ji aliyên têkiliyan ve di navbera welatan de û em niha di di valatiyekê valatiyeke berjewendiyên navdewletî de dijîn û her wiha Herêma Kurdistanê bi dilniyayiyê ve em dizanin ku wê bikaribe bibe roleke aktereke sereke ji bo seqamgîriya deverê. Emnî, bihêzbûna aborî, rûbirûbûna alingariyên keşûhewayê cenabê wan gotî rêbazeke taybet pêwîst e û biryareke bi cur'et. Aya ev cîhana em tê de û ew hikûmetên Ewropiya li Dubey kom bûyîn. Ew biryara wêrekane dê bikaribin biden bo însaniyetê, mirovayetiyê û nifşê dahatî her yek li welatên xwe? Bi baweriya min gelek ji wan biryariyan di destpêka rêya xwe de ne û ew di serkirdeyên deverê jî bi wê yekê zaniye ku gereke rêyeke nû ji bo çareserkirina pirsgirêkan bête vedîtin û ew siyaset jî û Ew siyaseta berî niha berî niha tate peyrewkirin, siyaseteke şaş bû lê û dibînin jî ku peywendiya navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê peywendiyeke erênî ye û ya geşepêdanê ye bi hemû aliyan û wê ewlehiya sinûran û xakên welatan desteber bike û gereke her derfetekê em Sûdê jê bibînin ji bo berdewamîdanê bi peywendiyan û bi têkiliyan ji bo zalbûnê û rûbirûbûna terorê her wiha ew ew gotare an ku ew pêşniyazên hatiye kirin. Rêveberê Cêbecêkarê Senterê Umranî yê Lêkolînên Stratejî gelek spas bo te bi xêr hatî serçava. Ehlen ve sehlen.